Li bajarê Linz yê Nemsa du xwendevanên Kurd di karê alîkarî, rêberiya civakî û gelek xizmetguzariyên cuda yên din de bi ser ketine, dîploma wergirtine û li Nemsa jî baş hatine pêşwazîkirin. Li Zanîngeha Linzê 37 xwendevan derçûn, di nava wan de du xwendevanên Kurdên Rojava hene, yek ji wan Xaliye Ebbas Heso ye ji Tirbe Spiyê, yê din jî Rêzan Xelîl e ew jî ji Hesekê. Wan dîmen ji me re şandine, temaşe bikin. Li Zanîngeha bajarê Linzê yê Nimsayê 37 xwendevanên di warê alîkarî û rêveberiya civakî de derçûn. Di nav wan de du Kurdên Rojavayê Kurdistanê ne. Xaliya ji bajarokê Tirbêspiyê ye û 13 sal in li Nimsayê dijî. Wê him xwendina xwe dikir û him jî li gel rêxistina Deyakonî ya xêrxwazî kar dikir. Bi rastî ev sê çar xwendina ez li vê derê dikim bes ev ya herî mezin e jêr dibêjin diplom sosyalpedagogîk. Piştî diplom bi rastî yek karê weke dibêjê riyê wê gelekî riyê şixul gelkî pê dive bin dikarê bi xorta re bişixulê dikarê bi kesê nefsiya muaqîna re bişixulê pîreka ê ku meşakilê wa meselen bi zilamê wa re hebin ew zarok meşakilê wa bi ehlê wa re hebin. Yanî bi vê şehadê bi rastî gelek min zehmetî dîtin ji ber ez ne bes xwendekar bûm ez dê bûm di zarokê min piçûçik hebûn û ez di ber ve min kar jî dikir min gelek zehmetî derbas kirin. Di vî heya heta ku min ev xwendina xwe bi kar anî. Rêzan Xelîl ji bajarê Hesekê ye. Ew jî li heman rêxistinê kar dike û wî jî diploma di warê civakî de ji Zanîngeha Lînzî bi dest xistiye. Îro rojeke gelek pêwîst e û taybet ji bo min li vir. Taliya prosesa çar sala ye. Îro me diplom xelas kir. Diploma me girêdayî terbiye îctîmaî bi irşad û tewcîh nefsî ye. Bi taybet li cem min girêdayî mewduayê tewehud. Tu çilo karibe bi zarokê tewehud re, bi nexweşiya tewehud re bi war alîkar be, tu bi war bişixule, tu karibe bi war alîkar be ku cîkî di civakê de bibîne, ne tenê wek nexweş bê dîtin. Ev xwendinek ez bi hêvî me ku em karin sibê di rojek pêşî de li welat jî bi cî bînin. Karê Xalî û Rêzan piştî wergirtina vê diplomayê û wê pêşkêşkirina şêwirmendî her wiha çareserkirina pirsgirêkên civakî yên kesên jêr 18 salî re li gel pirsgirêkên civakî yên di nava malbatê de.